Silav gelê xutabiyan. Em dê wana xwe evrike dest pê keyn ew jî babetê yasa lezatiyê û rewta karlêkê anku rêbaza karlêkê. Gelê xutabiyan wekî me berî nike behs kirî li destpêka bendê şeşê li pişka êkê me gotibû lezatiya karlêkê piştbestinê dêxite ser rêbaza karlêkê. Û rêbaza karlêkê çi bû gelê xutabiyan wekî me berî nike gotî ew zincîra pêngavan e ku karlêk tê de derbas dibîtin. Belê ji bîr nekin gelê qutabiyan, ev rêbaza her karlêkekê dibîtin karlêkê bi pêngavekê rî bidet û bîtin bi du pêngava û bîtin bi sê pêngava rî bidet. Belê eger karlêk bi êk pêngav rî bidet, lezatiya karlêkê dê rastewane hawrêj bît digel xestiya karlêkerên wê karlêkê û her xestiyek dihête bilindkirin bo hawkolkê ewî karlêkerî. Gelê qutabiyan, eger karlêk pitir ji pêngavekê rî bidetin. Li vêrê gelê qutabiyan me hey pêngava êkê û pêngava duê û dibît me pêngava siyê jî hebîtin. Bel li destpêkê gelê qutabiyan pêngava êkê ku dibêjinê pêngava hêdî an ku dibêjinê pêngava diyarkirina lezatiyê. Gelê qutabiyan pêngava êkê de em dişên karlêkerên vê pêngavê bi xwe yasa lezatiyê Diyar bikin ku ew madê tiya sale zatiyê de heyn di bine karlêker pêngava yekê de û tiwanê her madeyekî tiya sale zatiyê de dibîte hawkolkên evan madan di karlêkerên pêngava êkê de. Belê her wisa em şên jî heger pirsyarê de pêngava êkê de bîte me û em şên bi xwe ya sale zatiyê jê destnîşan bikin. Gelê qutabiyan eger pirsyarekê de pêngava êkê ya rêbazekê de bîte me, em dê şên bi xwe ya sale zatiyê ji karlêkerên pêngava êkê bi xwe destnîşan bikin û hawkolkên madên karlêker pêngava êkê de dibine tiwan anku pile bo her madeyekê karlêker it yasaya lezatiyê de. Gelê qutabiyan, me hey pêngava duê it rêbaza karlêkê de ku ew jî em dijnê pêngava i bilez. Gelê qutabiyan, komkirina pêngava êkê ya hêdî digel pêngava duê anku ya bilez bo me karlêka giştî derdikevîtin. Li vêrê em çên bêjîn bi xwe ciyawaziyê di navbera karlêka giştî û pêngava êkê dê bo me pêngava duê tê de hête destnîşankirin. Her wisa gelê qutabiyan di rêbaza karlêkê de me madeyeke hê tê de peyda dibîtin ku ew jî em bijinê madê navincî an ku em bijinê madê nêwan. Madê nêwan çi ye gelê qutabiyan? Wekî me berî kel destpêka bendê şeşê behs kirî, ew made ye ku di pêngavekê ji pêngavên rêbazê de dê peyda bîtin û di pêngava dîv de dê bîte karlêker û di karlêka giştî de ev made diyar nabîtin. Anku herdem dê madê nêwan di pêngava yekî de berhem bîtin û di pêngava duê jî de dê karlêker bît. Belê demê em her du pêngava kom dikin bo destnîşankirina karlêka giştî gelê xutabiyan ev madê di navincî dê di gelêk çin û di karlêka giştî de dernakevîtin. Gelê xutabiyan, Vê rejî me pirsyareka heye, pirsyara me dibijîtin aya cudahî di navbera alozê çalaker û awêtê navincî anku madê nêwan çi ye? Bersiva vê pirsyarê jî gelê xutabiyan. Alozê çalaker de bendên wê hindek dişkên û hindek bend dihêne pêkînan. Bi corekî ku ew aloze berztirîn bihayê wizê nîşan didetin. Û her wekî me berî nûke gotî jî gelê xutabiyan ku alozê çalaker ta radeyekî cêgirtir e ji madê navincî. Û madê navincî dî gelê xutabiyan ew core ye ku di pêngavekê de anku ew made di pêngavekê ji pêngavên rêbaza karlêkê peyda dibît û di pêngava dîv de karlêkê diketin û ev made di karlêka giştî de dernakevîtin û kêmtirîn bihayê wizê jî pîşan didet. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê nimûneyekê ser rêbaza karlêkê werbigirîn. Nimûna me jî ew e gelê qutabiyan, bijît eger me karlêkek hebî di navbera gaza naytrocînî û haydrocînî bo pêkînana gaza emonê ku ev e karlêka giştî ye. Û her wisa gelê qutabiyan di vê pirçsiyarê de yasa lezatiya de me ew jî R yeksan e bi K lêkdanî xestiya N to toan êk lêkdanî xestiya H to toan do û her wisa madê navincî jî yê de me ku ew jî NH e. Pirsyarê de gelê qutabiyan ya gotiye me rêbaza karlêkê pêşniyaz bike. Gelê qutabiyan me got bara bi tira rêbazên karlêka bi du pêngava derbazin me hey pêngava yekê û pêngava duê. Bo pêşniyazkirina rêbaza karlêkê gelê qutabiyan Li destpêkê em diên madê di xwe di navincî dê danîn. Madê navincî gelê qutabiyan pêngava êkê de em dê keyne berhem û di pêngava duwê de em dê keyne karlêker. Çikî me berîn ke gotî madê nêwan anku madê navincî ew made di pêngavekê de peyda bît û pêngava dîv de. Karlêkê diketin û di karlêka giştî de dernakevîtin. Dîv de gelê qutabiyan em deyên karlêkerên pêngava êkê dê bi xweş yasa lezatiyê derêxîn. Ew jî me di yasa lezatiyê de gelê qutabiyan me çi madê hey? Ên to. Ên to ew madê di yasa lezatiyê de hin gelê qutabiyan dê bine karlêker pêngava êkê de ew jî me hey ên to. Tuwanê ên toyî di yasa lezatiyê de êk e, hawkolkê ên toyî di pêngava êkê de jî dê bîte êk. Komkirinî. Me çi madê dîtir yê hey gelê qutabiyan ew jî me hey êş to. Ew made jî dê bite karlêker id pêngava êkê de û tuwanê wî id yasa lezatiyê de tu we hawkolkî dê pêngava êkê de dê bîte do. Dîv da gelê qutabiyan. Em dêyên bi xwe pêngava yekê hewseng keyn. Heger em bên sekenê gelê qutabiyan li vêrê me çend naytrocînê theyn? Du. Li vêrê me çendê theyn? Êk. Gelê qutabiyan nabît em hawkolkê aw madê navincî bi guh arîn. Nabît. Em dêyên li vêrê gelê qutabiyan me li vêrê du naytrocînê theyn me li vêrê êkê hey. Em di vêrê bijîn komkirinî naytrocînî. Vêrê me du lêkdanî du me çar haydrocînê tên. Vêrê me êkê hey çar mane li wêrê sê bo me NH3 peyda bû ku ew ya karlêka giştî de di berhemî de me ya hey. Dîv de gelê qutabiyan. Evel vêrê bi me pêngava yekê timam bû. Pêngava duê dê bi xwe çawa destnîşan keyn? Em dê bijîn karlêka giştî jê biçît pêngava yekê. Çima em dê kêne di pêngava duê de? Êkên to jib çît êkên to ew sifir. Sê êş to jib çît du êş to dêmî telwêrê êş toek. Disekê ne berhemî gelê qutabiyan du ên êştiriya jib çît êkên êştirî dêmî telwêrê êk ên êştirî û vî şêwey me her du pêngavêt rêbaza karlêkê destnîşan kirin. Belê gelê qutabiyan eger me bivê zanîn aya ev rêbaze ya dirist e yan ne, em dên her du pêngava kom keyn. Demê em kom bikeyn divêt wekî karlêka giştî bo me derkevîtin. Gelê qutabiyan demê komkirina pêngava yekê digel pêngava duê me got divêt madê di navincî di gelek biçin û dê karlêkera gelek kom keyn û dê berhema jî gelek kom keyn. Ên to me çi ên toyê dîtirinî dîmtelwêrê ên to komkirinî. Du êş to digel êk êş to dîmtelwêrê sê êş to û di berhemî jî de êkên êştirî komkirinî êkên êştirî dibîte du ên êştirî. Ramanayê ew e rêbaza me ya dirise çikî encamê komkirina her duka bo me heman karlêka giştî derket. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê nimûneka dî werbigrîn ku di vê nimûnê de gelê qutabiyan rêbaza karlêkekê ya duem e. Pêngava êkê û pêngava duê. Pêngava êkê dibijîtin eger madê bî to karlêkê digel madê bî to biket û berhemê wî madê î komkirinê dî bidete me. Û di pêngava duê de madê î gel madê ê karlêkê biketin û madê bî to û sî to bidete me. Gelê qutabiyan, Pirsiyarê de gotiye me karlêka giştî hevsengkirî bo vê rêbazê binvêse û li dîv de gotî yasa lezatiyê bo me destnîşan bike bo vê rêbazê û her wisa gelê qutabiyan ya gotî tuanê her karlêkerekî di yasa lezatiyê de dibîte çend û li dîmake gotiye me pila giştiya vê karlêkê dibîte çend. Destpêkê gelê qutabiyan eger em bên Karlêka giştî hevsengkirî bo vê rêbazê binvêsîn. Em dên destpêkê gelê qutabiyan dê her du pêngavê xwe kom keyn. Madê di navincî dê di gelek çin û belê ji bîr neke gelê qutabiyan di vê corê nimûnê de him hendek madê dîtir jî kî teyn dê di gelek çin bes nabine madê di navincî çiku beşekê şwana dimîte di nav karlêka giştî de anku di karlêka giştî de hendek şwana diyar dibin. Heger em binsekî ne rêbaza xwe gelê qutabiyan. Destpêkê em tên bi xwe madê navincî destnîşan keyn. Me got bi madê navincî ew made di pêngava yekê de berhem û di pêngava duwê de karlêker e. Heger em binsekînê kîş made me di pêngava yekê de heye berhem û di pêngava duwê de karlêker ew jî madê îfrî ye. Em duyên gelê qutabiyan van her du mada dê di gelekî beyn. Eger me modekî dîtir jî hebît gelek biçît gelê qutabiyan ku bê ku bîte madê navincî ew jî dirist e. Heger em bên sekenê me li vêrê du bîtoyê te hên û li vêrê me bîtoyeka hey êkê ji van û dî digel êkê ji va digelek çît anku encamê wê karlêka giştî dibîte bîto komkirinî ey û di berhemî de gelê qutabiyan dîbite dî komkirinî sîto ev e hawkêşa. Giştî bo me diyar bû. Dîv da gelê qutabiyan. Pirsiyarê de gotiye me. Yasaya lezatiya karlêkê destnîşan bike. Gelê qutabiyan bo destnîşankirina yasaya lezatiyê. Ango dibêjin R yeksan e bi K. Berê nûke jî gelê qutabiyan me gote hewe em şên bi xwe yasa lezatiyê bi xwe ji karlêkerên pêngava êkê destnîşan bikeyn. Çekê me gotibû em karlêkerê pêngava êkê bi xwe ji yasa lezatiyê tînîn. Heman dem de em dêşên bi xwe yasa lezatiyê ji karlêkerê pêngava êkê de bi xwe destnîşan bikeyn. Eger em bê sekinê gelê qutabiyan karlêkerê pêngava êkê me çi hey? Me du bîtoyêt heyn. Du bîtoyêt heyn. Ev madê karlêker pêngava êkê de ew dê bîte madê karlêker yasa lezatiyê de anko dibîte. Ar yeksane bi key lêkdanî bîto haw kolkê wî çend e duwe dîbte bîto tuwan do. Ev e sebaret yasa lezatiya karlêkê. Û her wisa gelê xutabiyan pirsyarî da ya gotiye me. Bo me pila her karlêkerekî di yasa lezatiyê de destnîşan bike. Gelê xutabiyan pila karlêkerê. Bî to dê bî te çend. Û her wisa me madeyekî dîtir jî kî hey ku ew jî karlêker e, karlêka giştî de anku di hewkêşa giştî de divêt em towanê wî jî destnîşan bikeyn. Sekenê gelê xutabiyan. Pila karlêkerê bî to tiya sale zatiyê de çend e? Du e. Anku pila karlêkerê bî to du e. Belê virê me têbîniyeke gelê xutabiyan. Me di karlêka giştî de me madê eyê hey. Belê ev madê ey di yasale zatiyê de nehatiye nivîsîn. Û ji bîr neken gelê qutabiyan me li destpêka pişika duyê de gotibû, Guherîna xestiya hindek madde kartêkinê lezatiya karlêkê nake, tiwanê wan madde dibîte çend bîte sifir û di yasale zatiyê de nahîne nivîsîn. Vêrî jî madeyê dibîte êkî ji wan madda ku guherîna xestiya wî kartêkirinê lezatiya karlêkê naket, anku ev madê ey di yasa lezatiyê de tiwanê wî yeksan e bi sifrê çimkî guherîna xestiya wî kartêkirinê lezatiyê naket, anku tiwanê madê ey dibîte sifir. Û li dîmayekê gelê qutabiyan heger em bên pila giştiya karlêkê destnîşan bikeyn. Ew jî me gotî komkirina her du tiwana ye, ew jî du me derkevîtin du. Çikî du komkirinî sifir dibîte du. Gelê qutabiyan, eger em bê nimûneke dîtir jî şikar bikin ser rêbaza karlêkê ku ev corê nimûnê li wîzariyê hatibû bi şêwê hilbijartin. Pirsyara me çi digot gelê qutabiyan? Bişt eger me karlêkeke giştî hebît ew jî karlêk navbera gaza haydrojenî û oksîjenî bo pêkînana Avê. Û di pirsyarê de gelê qutabiyan ya gotî eger êk ji pêngavên karlêkê eve bîtin. Anku êk ji pêngavê di karlêkê ya daye me gelê qutabiyan beş bîr neken bo me di pirsyarê de destnîşan negiriye ka aya eve pêngava êkê yan pêngava duê ye. Tenê ya gotî êk ji pêngavên karlêkê. Û pirsyarê çi ji me xwestiye gelê qutabiyan ya gotî yasa lezatiya karlêkê binvîse. Anku yasa lezatiya karlêkê dibîte Çi? Gelê qutabiyan em di çawa şên destnîşan kin ka aya ev pêngava duya me pêngava êkê ye yan pêngava duwê ye? Gelê qutabiyan em dên vêrê li madê navincî gerîn. Dê sehkeynê di pêng vê pêngava duya me kîş made me heye di vê pêngavê de ku di karlêka giştî de nebît ku ew made dibîte çi dibîte madê nêwan anku madê navincî. Eger em bên sekenê gelê qutabiyan H2 me di karlêka giştî de hey. H2O me di karlêka giştî de hey. Ev e O2 ye, ev e O ye. Gelê qutabiyan ev her du kes jêk ciyawaz in. O2 ev e gaza haydrojîn e, ev e melvêrê O ye hey anku O, O2 vêrê ne êk in. Ev e dibîte madê navincî. Baş e kîj pêngavê de madê navincî dibîte karlêker gelê qutabiyan ew jî bîte pêngava. Duwê. Gelê qutabiyan me berî ke gote ew e madê navincî di kîj pêngavê de dibîte karlêker, di pêngava duwê de dibîte karlêker. Û di vê pêngavê de o madê navincî ew karlêker e, ramana wê ew e ev pêngave dibîte pêngava duwê. Baş e li virê da ku em bêjin yasa lezatiya karlêkekê bin vê sing gelê qutabiyan Pêdivî ye em pêngava êkê bizanîn. Çike em dişên bi xwe ya salezatiyê bi xwe ji karlêker in, pêngava êkê destnîşan keyn. Baş e gelê qutabiyan, em dê çawa şên pêngava êkê bi xwe destnîşan keyn? Me got madê navincî pêngava êkê de dê bîte çi gelê qutabiyan dê bîte berhem. Il dîv de demê em pêngava êk û du kom dikin bo me karlêka giştî derkevî. Mesela em dilvêrên gelê qutabiyan karlêka giştî jê biçît pêngava duê çima ew diştet pêngava êkê de. Du êşto jê biçît êşto ev li vêrê êştoek ma gelê qutabiyan. Oto me oto li vêrê nîne oto jî dête xwarê. Berhemê jî gelê qutabiyan du êşto o ya êşto o yek jê biçît dê bîte li vêrê êk êşto o. Ev jî li vêrê dê bîte pêngava. Êkê. Verê gelê qutabiyan. Em dê çawa şeyên bi xwe yasa lezatiyê destnîşan kê. Ji bîr neken gelê qutabiyan me ber nike jî got bihewe. Yasa lezatiyê em kar tînin bo destnîşankirina karlêkerên pêngava êkê û di heman dem de em şên yasa lezatî bi xwe ji karlêkerên pêngava êkê diyar bike. Verê gelê qutabiyan êş tu em dil verê ji danîn êş tu dê bixwe sekê ne karlêkerên pêngava êkê. Hawkolkê wî çend e? Êk e. Pila wî jî diya sale zadiyê de diyeksan bît ib êkê. Gel da me çi ye gelê qutabiyan? Oksîcîn. Oksîcîn jî di me diya sale zadiyê de ê te nivîsîn. Hawkolkê wî jî êk e ew jî dibite pile êk. Û bi vî şêwe gelê qutabiyan em dişên ya sale zadiya karlêkê bixwe destnîşan keyn. Gelê qutabiyan, eger em bê nimûneyeka dîtir ser rêbaza karlêkê şîkar bikê. Vir jî me nimûneyeka hê gelê qutabiyan bijî te ker. Du ên oto karlêkê digel êf toyê biket bo berhemînana du ên oto êf. Bijît ev karlêke pile du e. Û her wisa ya gotî du cara hindîkirina xestiya ên otoyê lezatiya karlêkê du cara hind zêde dibî. Pirsiyarê gelê qutabîn ya gotî pêş rêbaza karlêkê bo me pêşeniyaz bike. Ji bîr neke gelê qutabiyan bo pêşeniyazkirina rêbaza karlêkê divêtin me karlêka giştî hebîtin û me madê nêwan hebît û her wisa divêtin me yasa lezatiya karlêkê hebîtin. Belê gelê qutabiyan pirsyarê de yasa lezatiya karlêkê nede me. Bes beramberî wê çend pêzanînekê dayne me. Ew pêzanîne jî çi ne? Ya gotî karlêk pile du e. Ango pila giştiya karlêkê du e. Ev e êk. Ya duwê ya gotî Guherîna xesiya ênotîp du cara hindîkirina wê, lezetiya karlêkê jî du cara hind zêde dibît. Vê pêzanînê em diçin bi xwe tiwanê ênotoyê zanîn. Eger me tiwanê ênotoyê zanît gel pila giştiya karlêkê, di me tiwanê êftoyê jî derkevîtin. Gelê qutabiyan. Pirsiyarê gotiye me, demê em xestiya NO2'ê du cara hind zêde dikeyn ya gotî lezatiya karlêkê ew jî du cara hind zêde dibît. Eger em xestiya NO2'ê du cara hind zêde keyn lezatiya karlêkê jî du cara hind zêde bît. Du tuwan çend dibîte du anku tuwanê NO2'ê dibîte çend gelê qutabiyan? Dibîte êk. Li vêrê gelê qutabiyan me tuwanê NO2'ê zanî êk e. Tuwanê ên o tuê digel pila giştî ya karlêkê em diçin bi xwe tuwanê êv tuê destnîşan keyn. Çimkî komkirina tuwanê di her du gavê di me pila giştî ya karlêkê bi derkevîtin du. Anku pila giştî ya karlêkê gelê qutabiyan me berî nika gotî komkirina her du tuwana ye. Û li virê gelê qutabiyan yasa lezetiyê jî bo vê karlêkê dibîte. Ar yeksan e key lêkdanê ên o tu tuwan ên bes me ên buhay ênê zanî ku ew jî yeksan e bi çendê yeksan e ib êkê lêkdanê madê êf tu ku tuwanê wî jî çend e êm e. Gelê qutabiyan em buhay ênê dizanî ku yeksan e bi êkê û pila giştî ya kar lêkê jî di pirsiyarê ya da me em dêşên bi xwe buhay çi derêxîn buhay êmê anku Pila giştî ya karlêkê du yeksan e. Bihayê ênê komkirinî yê êmê. Du yeksan e ên êk e. Komkirinî êm eger em vî bihayî beyne layê dîtir dîbite du jêbirinî êk anku bihayê êm jî diyeksan bî. Çendê? Ew jî diyeksan bîtin. Ib êkê il vêrê gelê qutabiyan em şên bi xwe Tiwanê madê êv toyt ya sale zatiyê de bi xwe dest nîşan bikê. Verê em şên gelê qutabiyan bi xwe şnîka dest bi pêşniyazkirina rêbaza karlêkê keyn. Wekî me berî ke gotî gelê qutabiyan me ye hey pêngava êkê û me ye hey pêngava duê. Gelê qutabiyan. Pêngava yekê me got destpêkê. Em deyên bi xwe madê xwe yê nêwan danîn. Madê navincê hemî gava pêngava êkê de em dikeyne berhem û di pêngava duê de dikeyne karlêker. Dîv de em diçin bi xwe karlêkerên pêngava êkê bi xwe ji yasa lezatiyê zanîn. Me hey NO2 tuwanê wî di yasa lezatiyê de çend e? Êk e anku ha kolkî jî li vêrê dibîte êk. Komkirinî Me hey madê êv tut ya sale zatiyê de komkirinî êv tut tuwanê wî jî çende êk e hawkolkî wî jî li vêrê dibîte êk. Pêngava dîv da gelê xutabiyan em dên berhemê pêngava êkê bi xwe hevsengên gel karlêkerî. Ên oto me di berhemî de ên oto nîne em dê ên otoyê danîn vêrê me çend florê theyn du li vêrê me çendê theyn êk. Êkê may ew jî danîne di gel vê dibîte ên oto êv. Gelê qutabiyan ew madê digel madê navincî peyda bî divêtin di karlêka giştî de her berhemî de me hebîtin. Ên otoêf û me ên otoêf li vêrê heye. Em di çawa pêngava duê destnîşan kin gelê qutabiyan? Em dibêjin karlêka giştî jê biçît pêngava êkê. Çima? Diçite pêngava duê de. Du ên oto jê biçît êk ên oto ew jî dîn telwêrê êk ên oto. Êf to jê biçît êf to sifir. Heger em bisekîne berhemî. Du ên o to êf jê biçît ên o to êfek ew jî dê mîtel wêrê ên o to êf. Ev e jî bo me rêbaza karlêkê hate pêşinyaz kirin. Gelê qutabiyan vêr jematîne dîmayê ke wana xwe ya evro heta waneka dîtir Xwedê gel hewe bît.